Erê malbata konekê bi sivanê raz. Em bi rastî jî em di milekî de milê însanî de pir diparêzin. Em bêjin mînak em hin carna derbasî hin kona dibin mêzet hinek dayîk hene, hinek jin hene. Yê ku muaq in, yê ku nikarin rabin ji erdê, hinekî ku xwe emeliyat kirin meselen bîne dibêjin heval meselen mînak em nikarin rabin, em dixwazin vê derê bînin. Mînak em dayikekî jî gel dihêlin. Ama ji milekî jî em jî wek yanî yanî wek milê me yê leşkerî jî em tedbîrê xwe digirin. Em yanî çawa destpêkê di wan paqij dikin, derdora wan mêze dikim. Em jî zû zû yanî wekî milê xwe leşkerî em tedbîrê xwe digirin, em zû zû nêzî wan nabin. Zaten ev ne çandekî me ye ku em ser zaroka de qîr bikin. Yanî taybet milê zaroka de em pir dîqetlî nêz dibin. Yanî çi ji destê me tê em ji bo wan dikin. Tiştê ku me re heyî mesela ava ku me re heyî tiştek hebe yanî em wan dibin alîkariya ji ku em ji wan didin yanî. Yanî bi rastî jî dema çi zarok bijî yanî werî ser de qîr bike yan jî ku tu dengê xwe ser rake tu bi awekê tirs nêzî wê zarokê bi zaten ew zarok yanî milekî tirsê her tim ji mirovan jiyan dike. Yanî yanî bi xwe demê mesela em wan dibînin em ya yekemîn sereke em avê ji wan re didine avkirin. Tu mêze dikin zarok yanî rastî jî hatine perwerdekirin. Hin jî jê yên rastî jî ne di ferqa hinek gotina de ne ew nakin zêde. Bi rastî jî niha ji milê di xetê rast e hene hinek ku çi sûcê wan divê ew dê tune hene û xetek jî jî yanî ku DAIŞ re alîkar mînak meselen beriya niha dîsa xortek girtin ji ber ku dixwest hinek tişta bike ji bo hevala. Ê rastî jî tu bîne wek hev ku tu nêz bike ê hin hin malbat nê DAIŞî jî hene. Rastî jî tu mêze dike zilamê wan ku DAIŞ re kar dikirin ne hazir. Hinek ji wan tu mêze dike tu pirs dike dibêjin îşte wefat kirin. Hinek ji wan dibêjin dadgeha de ne. Em nikarin wek yanî wekî malbat yan jî wekî jin zarok em nikarin wekî yanî yê dîtir em nêzî wan bibin. Erê rast e ji ber sûcê wan nîne. Yanî rast e bavê wan DAIŞî ama em nikarin bi wî çavê bi zarokan mêze bikin. Rohat.